Bo te bêjim ey afret. Ey afret, eke tu hej zelamê xwe bikey rêgiriyê zelamê xwe negire. Zelam, hejê kirina afretê dê çawa diyar ket dema jinik hej zelamê dewa hevjîna duyê diket û tu rêgiriyê lê bikey, tu tundûtîjiyê gel bike ewa ne hejê kirina te diyar naket. Kê ew zelamê li afreta xwe tirsêt ez xwe lêre peyamekê digeyînime wî zelamî. Wextê navê zelamî niyê ser bû, jinka xwe westa dilê wê xweş ke ku ne bişte te êkê bîne, ne bişte te duwa, bişte te sêya jî bîne. Kiça hey bişte min, min. Min zêr vêt, min pore divêt, min mal divêt, min xweşî divêt. Ez hêvî dikim bereket û nimeta Xwedê li wê zewacê de yê barê zelamê xwe bi vî baredoxî giran neket. Wallah min a dîtî kiçik cantirîn kiçik û zengîntirîn kurik hevjîniya pêk înay Xwedê nebûye heyvek jêk vebûn. Erê xişka min dayika min dê boçe rêgiriyê li kiça xwe key. Dê bîde qeyrek keç bila bişe ser ava rizqê xwe. Madem zelakê baş e, kêrhatî ye, şiyan hene pê çêr bît Xwedan ket kiça xwe bidê. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bi xêr hatî ser çavêd min. Rêz û silav bo te. Bo vê çendê ku tu hatî û te hindek daxwazê ten wekû pisyar. Ez hîvî dikim wekû kesekî wekî te bêt mirov karekî bike di jiyana xwe de ku ew kar jî ew bît yê serkeftî bî taybet dev Xwedê Teala. Ji ew karê tu bikey eger ew kar yê baş bît hemî dê dua bo te kin bes eger tu şûlê xelet û Berev xeletiyê ve biçî daîmen deybav jî bin dê dua ji te kin. Karê baş rêka Xwedê ye, karê xirab jî lay Îblîsî ye. Weko ez kesek Hemîd Berniyas im, wekî gotî Hemîd Mizîdî. Ez xelkê Akrê me li Akrê jîm û elhemdulîlah şikir bo Xwedê axiftinê di alemê çi cara xilas nabin. Wext ku ez vî karî dikem ez bi xwe karekî dibînim pêş çavê wan însana ew ê ez bo dikem. Bi wan gelek gelek e. Yanî dibêjin karê min ev e gelek xîşk û bira daxwaz kin wekû karê pêkînana hevjîniyê, xişik, dayik, bab, bira welî û kî ye welî emir hez biket ku zewacê pêk bînin. Dibêjin kiçê di me gelek mezin bûn û bi emir keftin û hemiya jî pê çênabê daxwazê di gelek kiçka jî mal wekî zêr. Rastî bihayê zêrî jî gelekî giran bît. Ez êre daxwaz dikem bi wan xişka evê dibêjin manî em mezin bûn. Rastî xeletî jî hindek kiçan e evê di barê di kurka giran diken, daxwazê di bargiraniyê lê diken. Weko taybet yek dê biştî şiqekî bike ser navê min, xaniyekî bike navê, seyarekê bo min bikire yan jî erdekê dê ke ser navê min heta ez zewacê gel te pêk înim. Zewaca vê ka vê rêz û îhtiram bo xwişka bes rêja kêm daxwaza exlaq û rewiştî û mirovê di baş diken. Vê gavê ewil dê çi te şadê. Misteqbel, pare, jiyana wî ya çawa ye? Yanî waya jiyan gelek e bo mirovî çunkî jiyan ev e ku mirov pê bijît. Bes bara pitirê nik min ev e ku mirov kiça xwe bidete kesekê yan jî kiça kesekî bînît hemşî dîn û exlaq û rawişt mirovekê di baş bina maleka baş bît xişka min dayika min tedexula xalet û meta ez ê dibînim çend zewaca çêdibît eger xalete mete dihête nav de tedexulê li navbeyna kiçkê kurkî de ket Ku eger eve ye tu vî hinda zêra bo çêkey tu bo çênekey em kiça xwe nadeyne te. Û du, bibûre. Ya duyê jî gelek kiçikê teng daxwaza zewacê dikin. Wextê em mirov çite xwazgîniya pisyara ê ku du dikin ku dê şûl çê bît şinîka dê hindek daxwazê di bargirankirinê zavayê ket. Ez hez dikim wextê tu dibêje zava tête mala te daxwaza zewacê diket ewil tiştê di xwe hemiya dibişte te. Bişte te şiyanê di min ev e, madiyen ev e, min ev e pê çê dibî Şiyana min ev e, malê min ev e, siheta min ev e, kar û şîrê min ev e. Nabît piştî ku hûn pêk bin şinîka barê wî giran key. Bar giran kirina zêrî vê gavê ey xişka min. Zelam bo te zêr e. Bo te xan ye. Bo te siyare ye. Bo te hemî tişt e. Zelamê baş dest nakevît xişk û deykên min te ezîz. Kak Hemîd, heta nika te çend kes pêk îniyane yanî an rojane çend peywendî bi te têne kirin bo bo zewacê? Xwedî heta mala min jî ya li min aciz e. Hindî telefon peywendî bo min têt yanî hindek cih xêzana min gelek cih hevjîna min bişte min Xwedê me çi xweşî bi te nîne hindî peywendî bo te tên bijim eve jî xêreka geleka mezin e ecrekê zorê mezin e gelek birayê te hin peywendiyên min diket bijît Xwedê em şerm bikin bijîne însanekê bira me xwişkeka hey yan me kiçeka hey em hez kein mirovekê baş em şerm bikin bes tu dê şê bo me bêjê vêca ez êre peyamekê dê gehîn me dayik û baba. Ewil dê behsa xwe kima ku ez bab çawa mirov bo kurê xwe kiçeka baş digeriyêt. Û exlaq û dîn û baş kiçikê ha bo kurê xwe hemî şiyanêt xwe dê mizixînît bes kiçeka baş bi dest kurê xwe ve bînî. Erê bo çi em zîrek nînîn an em pelewan nînîn bo kiça xwe sehkeyne kurekê baş, kurekê bi exlaq û dîn bo çi şerm me bo şerm tê de nîne xwişk û birayê min pêxemberê me silavêt Xwedê ser min yê gotî çawa tu bo kurê xwe jê digerê kiçkeka dîn û exlaq û baş wesa bo kiça xwe jî sehkê ew jî heqê ser te. Eger bardix vî şiklî bî zir her giran bî dê weza çi lêt yanî ew dê bîte asteng navbera kur û kiça. Xwedê vê gavê kiça hey bişte min min. Min zêr vêt, min pare divêt, min mal vêt, min xweşî divêt. Yanî bargirankirina gelek kurka heta gelekê digihaştine êka dû sera zêrî yê dihatîne jêk vekirin. Yanî pêk nehatîne. Daxwazê dike di hinda zêra bo min çêneke bi xwedê ez jî te nakem. Ez jî peyamekê bi rêka te gehîn me hemî xwişk û bira. Wekî ez pê xweş hal im evroke ku tu ev pisyare ji min kirîn ez jî digehîn me wan dayik û baba. Ez hêvî dikem bereket û nimeta Xwedê ya li wê zewacê de yê barê zelamê xwe vî baredoxî giran neket. Here dînê wî, exlaqê wî, binemala menseb û nesebê di sehkê baş e, bidê amil bît, kasib bît, her îşekê diket zelamînî ne şerm û eyb e xwişka min, tenê di sehneke şadê, sehneke mensebê, sehneke kursîkê, sehneke siyarê, sehneke qesr û qusîra. Wellah min a dîtî kiçik cantirîn kiçik û zengîntirîn kurik hevjîniya pêk înay, Xwedê nebûye heyvek jêk vebûn. Ji egerê pêknehatinê û haşa kurkî berda û qota û filan û çunkî bû çî? Eger exlaq û rewş tê de nebît haşê xişk û birêt min mabû çi ye jiyana çi kurkî bît çi kiçkê bît. Heta nuke bi ji me re ger bo me behs key çend kes em bêjîn pêkî nayne te pêk tîne. Hel li daxwaza min li ku eva pisyara tu ji min dikey bi Xwedê her darkarê Ecemê bigire li Zaxo derkeve heta li Erbîlê û heta Diyana û heta Mîsil. Elhemdulîlah zewac min ê digihandîne êk û du, hemd û şikur bo Xwedê fezlê Rebbil Alemîn û egerê wan eve ye ku bab û deyk in ha ey xişk û birayê min gelek xişk û birayê min ê tên axiftin çi ca xilas nabin gelek axiftina dibêjine min egerê wan eve ye ku karekî tu bibkey tu destxweşî lê bikey mixabin bi wan însanan bi wan kesa ew kesê di rat bin ku mêdekî an axiftinekê ser kesekê bêjî ne zanî ku ev tişte weye wenîne mixabin bo te xişk û bira wextê yê karekî baş diket. Însanek rêka Xwedê karekê diket, xerabî behsî neke, eke te muamele gel nekirbît, eke te nanek gel nexwarbît, eke te ticare gel nekirbît axiftina xelet nebêjine çi kesekî xwişk û bira. Guneheka zor a mezin e tu dilê yekî bişkînî. Tu axiftineka zivir bêje kesekê, tu dilê yekî bikêşî bêşînî, wallah dê Xwedê dilê te êşînît. Wallah pişt rast bin xwişk û bira. Destxweşî li wan kesa bikin ew ê karekê bo Xwedê biket, bo kiça biket, bo kura biket. Erê xwişk û bira, çi gunehî tê de? Çi xeletî de? Ku mêdo te çi ye? Wela min bawerî pê nayê. Ey xişk û birayê min. Ew zewaca nû ke kiç û kurê têne berdan ser egerê çi ye? Hejê kirina pênc sala û deh sala kiçka hey bêjte kurkê destê xwe dana ser Quranê heşt cara û ez nexwastim. Bo egerê xwe şexsî, merhemê xwe şexsî. Erê eve çêtir e an ku tu bi çi helalî pisyara her du malbatê ê ku du bikin bi rêka min ku ez bime sebeb Peywendî herduk rex bo min bikin, ez herduk bigehîn min. Eve baştir e xişka min. Yan kurik heft sala xiyanetê te biket û tasîrê te bet û wênê te bê sitar tu bidê û tu der gel derkevî sinetê mala bavê xwe bişkênî û xêzana xwe bişkênî. Yan tu rêkeka yasayî dî Xwedê ku helal kirî û qanûnî ye bigehînî. Eger wan bijî rojane çend peywendî bi te têne kirin û pitirî ew xelk yanî daxwazî ser çi jiyekê ye, çi emrekê ye? Xwedê Seydo bora pitirê vê govê ewê peywendiya li min dikin dibêjin bora pitirê hez kin zewaca duyê zelam bora pitirê zelam e bê hisêb hez kin bes eger çi ye deybab rêgir in. Ez neşim peywendiyê bikim nexweşiyên vê govê ez peywendiyê gelek babo bikim rêgirê kiça xwe ne kiç hindekî tên kenegirî hez kem çine ser av û rizqê xwe bes bab û deyg rêgir in. Erê deyk û bab madam zelakimekê dîn û exlaq e bila jin hebît maden şiyan hebin madiyen me'nawiyen bidê tu zanî ev baradoxê gelekê nexweş e şebabê hey dibêjtê îcar e xanî ye pare nîne meaş nîne min dahatû nîne ez kiçikê bînim dê çi xwe dan kem. Kes heye mesela bi nihênî jin îna bîtin bi nihênî. Rexê me ve ew ê ez pêk înan û hevjîniyê dikem ebed jinê dê înît wekû qanûn û mehkeme û gelek jî tên jinkor xwe xwe gel xwe tînît. Bes bora pitirê bora pitirê rêgirî deyk û bab nexwe gelek kiçik hez ken ser hewî şî biken gelek kiçik hez ken ser hewî şî biken bes bab rêgir e yan deyk rêgir e erê xişka min deyka min dê boçi rêgirî li kiça xwe key temenê wê çû 38 ê 39 dê bîte çi? Dê bîte qeyrek keç bila bişe ser ava rizqê xwe. Madam zalakê baş e, kêrhatî ye, şiyan hene, pê çêd bît Xudan ket kiça xwe bidê. Eke tu bo te bêjim ey afret. Ey afret, eke tu hej zelamê xwe bikey rêgiriyê zelamê xwe negire. Zelam hejê kirina afretê dê çawa diyar ket dema jinik hej bişte ez hej zelamê xwe bikem, dema zelamê dewa hevjîna duyê diket û tu rêgiriyê lê bikey, tu tundûtîjiyê gel bike ewa ne hejê kirina te diyar naket. Eger te gota zelamê xwe ere afreta duyê bîne, Here hevjîna duyê bîne ew hejêkirina te dê wêrê diyar ket. Hejêkirin tinê ev e nîne tu bi dil hej bijî ez afreta xwe dikem. Yan afret bijî ez hej zelamê xwe dikem. Dê wesa diyar bît afret rêgiriyê li zelamê xwe negire. Wallah tu rêgiriyê lê bigire ew tiştê Xwedê helal kirî. Tu rêgiriyê bigirey. Rojek dê hêt qiyametê faydê te nake. Tiştê Xwedê helal kirî kes neşê çi sinor bûnîne. Çunkî Xwedê Teala helal kirî. Tiştê Xwedê helal kirî afret, jin, zelam kes neşêt rêgiriyê vê çendê de biket ebed. Vêca eve peyama min bo hûn ku xwişkên min. Rêgiriyê li zelamê xwe neke. Ey zelam tu jî zelam be. Rêz û îhtiram bo hemî zelama. Zelamîniya xwe bi kar bîne wekû çi? Ne bi qutan, ne bi tehdîd. Zelamîniya xwe bi kar bîne hevjîna xwe qaneh ke. Dilê wê xweş ke û ne hevjînekê. Wekî dilxweşiyê te çi divê dê bo te kem çunkî jinik du axiftina ser da çin. Walla rêz û îhtiram bo hemî zelamekê. Ew zelamê li afireta xwe tirsêt ez xwe lêre peyamekê digeyînime wî zelamî. Wextê navê zelamî niyê ser bû bes ne ku qutan ne ku wekû tehdîd ne ku jinka xwe wesa dilê wê xweş ke ku nebişte te êkê bîne nebişte te duwa bişte te sêya jî bîne. Ew jina Tu dinkê wê jinkê xweş dikey, dilê wê xweş dikey, bila ew jin jî bi muqabilî vê çendê nebîte rêgir bişte te we nakem tu çi jina bînî. Ez qebîl nakem. Ebed. Xwedê tu jinekê bînê dê vê kem nexêr. Zelam tu jî zelamîniya xwe kar bîne, desta li xwe berneden gelî zelama. Xwedê helal kirî zelamîniya xwe bi kar bîne. Xwedê tiştê helal kirî ne deyk bêjit Xwedê ne jin ke ne zelam e. Wextê tiştek Xwedê helal kirî guhê xwe nede kesê. Kes neşit rêgiriyê biket. Jinkê guhê xwe nedê bîne her nebêjê jinkê bîne. Qanûnî bî her nebêje jinka xwe û jinik şîp zelamî bike her ne yanî ne pêtiviye bêje hevjîna wî wela heke jinka xwe neyînî ez şîp te nakem ev ê çendê neke xwişka min madem xwedê helal kiriye hebla jinka xwe neyînît qanûnen şer'en here xwe lê mar ke ne êk ne du sê çar ez dest xweşiyê li wî zelamî dikem ew ê dikete du ez xweş dest çavê wî zelamî maçî dikem ew ê sê ez her du çavê tî maçî dikem ew ê dikete çar jin aha ew zelam e rêz û îhtiram bo hemî zelama çunkî afreta qeyre kiç gelekî dimişebîn Rêja kiça geleka mişe bî, piyaw gelekî kêm bî, Xwedê jê helal kirî gela zalama vê derfeta zêrîn dest xwe neken. Weko peyamê wan got, ez jî birayê hewe, yê divê dikete du sê bila peywendiyê li min biket. We'd bît yê jin êkê hebît bike me du, yê du hejî bît bike me sê. Şer'en ha qanûniyen ne ku hêve hove, bes zalamîniya xwe jin zalam bin haşey riyê te hewe ku ne xelet min bigehin, weko afiretê bikene du sê hene bijine jinkê dixwe. Jinik ew in deykên me ne, xwişkên me ne, rêz û îhtiram bo wan heye. Hemî tişt e afiret. Afiret bi wê nayê te gotin. Te kiriye çend tu dibêje xelkîn jina min ye te kiriye. Xwedê min ê dikirîne du, bes min dehwa sêyê dikem. Erê bi Xwedê. Rêz û îhtiram bo te. Dest xweşiyê li wan hemî xwişk û bira dikem wekû rêz û teqdîr îhtiram. Bes jin jinik jî bila barê zelama giran neke da zelam şêt afiretê bînît. Têgeştî şert û şirî jî gel zalamî şîb neke, xanî, qisre û zêr û filan nîne. Zalam zêr e, şiqe ye, xan ye, senede ye, hemî tişt e. Barê zalama giran nekin xişkên min, hing pîr bûm, xwedî ededê tingo wekî derzinoyê dikeftîne ser, hing xir bûyne qeyre kiç û rêz û îhtiram bo hemî deyk û baba, rêgirî li kiçê dixwe nekin, xwedê li gel hewe bît, miradê hemî kuça kura jî hasil bît.